Welatê Sûriye di dawiya lîsteya amajekerê hênîlî de ye ya sala 2018. Ew jî ji nav 28 welatan ku rêpêdan pê heye ku bê vîza derbasî wan welatan bibin. Li gorî amajekerê hênîlî pasport tên dabeşkirin li gorî belgeyên Yekîtiya Veguhestina Esmanî ya Navdewletî EYANA û hêza wê pasportê tê pîvankirin li gorî hejmareke welat ku hilgirê wê pasportê bê vîza pêşwext dikare derbas bibe yan jî dana vîzayê piştî gihiştina wî kesî ji balafirxaneyê yan jî di riya vîza elektronî de di riya înternetê dikare derbasî hejmareke welat bibe. Her li gorî amajekerê hênîlî yê sala 2018 welatê Sûriyê di pileya 102 de ye ku welatiyên Sûriyê dikarin derbasî 28 welatan bibin ew jî bê vîza. Piştre welatê Iraqê di pileya 103 de ye ku dikare derbasî 27 welatan bibe û di pileya dawî de welatê Efxanistan ku dikare derbasî 24 welatan bibe bê vîza. Li Amerîkayê jî welatek tenê heye ku rê dide pasporta Sûrî ku derbasî welatê wê bibe. Ew jî welatê Ekwador e û li Rojhilata Navîn Yemen û Lubnan û Îran e. Her yek ji welatê Bangladeş û Makawa Çînê û Morîtanya û Mozembîq û Sîşel û Somal û Sûdan û Togo û Uganda û Girava Cook û Mîrkonîzya û Girava Balaw û Tohalo rê dide Sûriyan ku bê vîza derbasî navxaka wê bibe.